Dem baş temaşevanê hêja bernama Serhedê îro jî me berê xwe da gundê Sogitlê navça Dîgorê girêdayî bajarê Qersê. De werin em tev bigerin bonin. Xatî merhaba ji te re navê te xêr. Aygün. Xatî Aygün. Ana ez hatime gundê Sogitlî. Hatime te niştam te rûniştim ez hez dikim. Hinekî tu me re behsa vî gundî gundê Sogitlî bike. Gelo emir jiyan vî gundî de ça dibe? Wele gundê me zaf rind e. Em gundê xwe memûn in. Vira çiqa mal hebe em gi malekî cihê bûne. Gi mala xezûrê min konê xezûrê min derketine. Em gi kurap in, gi biran e. Rind in, baş in. Tu xwe jî gelo vî gundî hatî dinê? Na ez Wezê hatim. Tu Wezê bûk hatî vir. Er. Çend sal e gelo tu hatî vê malbatê? 34 sal e îsal onê dest dike 35 e. 35 sal e tu hatî vî gundî vê malbatê. Lê sira ku tu 35 sala berê hatî vê malbatê, vê malbatê de gelo çend kes heye û kewanê kî û Hinek behsa wê dike. Gelek û gelek xasiyê me hew, gi mezin û qedir hew, qîmet hew. Xasiyê me me hez dikirin. Xasiyê me jinê berê gi bilind û gi rind û çekê wan, serê wan. Erê. Ew gulangê wan. Er. Kofî, dêrê wan. Tan giçûn. Gelo qe ber destê te de anha yê xasiya hene çekê wan ê berêyî kofiyê wan? Na wele tune ne em heşa derew bikin. Qet tişte te re nehiştin? Na, xasiya min tirk bû. Xasiya min çekê kurmanciyê xwe nedikir. Erê çekê te wana jî zû em bêjin ez çaxê hatim Haqa çekî ew tune hûn bê me ne gizivirin tankû. Er. Ez hez dikim xalê xwe jî nas kim. Xalo navê te xêr? Navê min Kazim. Xalê Kazim. Mala me mezinî vî gundayî. Erê kalkê me axayê mermeketa û xwedê tî mir bêjî. Ondan sonra eva gunda giş vê mala me cihê bûyî. Erê em gi kurra pê heverin kir. Hine cînarê me erê suada xwe değişmiş kirine ew jî kurra pê me. Ew jî kurra pê me. Gundê me pir xweş û em pir gi hev ra rindûn, hev ra sohbetê me, qedrê me, qîmetê me, zemanê me berê jî Xebatkara me jî me tirpan hat diçinî. Erê em gi hev re diçûn êrxat, pale. Erê. Alîkariya hevdu dikirin. Alîkariya hevdu dikirin. Ondan sonra weleyîn ewana jî em gi cînarê hev in, gi hev hez dikin. Anoka ewa gunde hemen hemen wekî bar nekiro 200 mal hebû. Anoka em 17, 15, 20 mal mane. Erê em dîsa ji hev hez dikin, hev diçin tên, sohbetê me rind in, em erê çok şükür. Xatî ez dixwazim me biborîne. Ez dixwazim hinekî tu te got ez wazê hatime rûyê dinê. Te xalo hev di çend nas kir? Xalo hevalê apê min û Erebstanê cem xebitî û qedera Xwedê jî bû. Lê dilê te bû gelo wê çayê te pirsîn. Ê de wele ez çi bêjim berê kê dila dipirsî. Paşê te ez sa nîşana ku te apo we hevdu hez kir. Elhemdullah. Lê roja daweta te gelo tê hişê te ça bû? Erê tê hişê min. Ez hez dikim hinek te wê bibehsê bikî. Wele daweta min tê hişê min ew ê çaxê anî eva xanyana nehewin başqe turlî bûn. A ji sonê de me evana çêkirin min daweta xwe jî kir wele ber vî qapûyî. Noko def zurne hebû. Dengbêj hebûn. Dengbêjê berê hebûn, def zurne û def û îja milet dilîst. Zivistan û bahar û çi. Wele payîz û evan çaxa û onuncî ay û ne wisa? Onuncî ay. Tê heşê te xatî. 22 hûnê de. Ba xatiyê. Hatiye gi kiriye heşê xwe. Lê xatî wê çaxê sira ku tu siyar kirin hatine ber vî derî teax dane bin nigê te teax kêna. Teax jî dan bin nigê min peza pê peza mî şerjê. Orada êmîş sêv ser serê te de vere kir xalo. Me xwedî sêva xwe perçe kir, me bêbane serê wê xist sêv perçe bû. Lê lê belê te pêşiyê de ew felqe kirûne. Le berê fe bigo bira neyş. Xalo kaw kubar biya gotiye bira serê. Erê de. Ez xerîb im xwezil qe xerîbtayê ne tiştek. Xerîbtayê ne rind e ne wisa. Ama ez xulamê mezin e me çûkî xûş birê min in. Malê xezûrê min gişta yê ku mirine rehma Xwedê lê yê ku mane Xwedê pê re. Ez derê kîjanî vedikim ne bavisan e ne birasan e ne qemisan e ne lêzimisan e. Yalnız xerîbtayê ne tiştek e. Dibêjin çiqa merî xewinê xwe de dûbûne. Hemû xewnê meriya ciyê ku meriya lê hatiye rûyê dinê. Ne wisa. Gelo tu ji xewnê xwe de gundê ma baba. Lê ez nabînim. Dibîne lê nabîne. Tiştekî pir ecêb e. 30 sal tu vir de bisine xewna bû. Dibînim ez qe hez nakim qala gundê mala bavê xwe bikim. Bavê min ez pir delalî xweyî kirû. Him dewsa kurra him dewsa qîza. Kurê bavê min tune û min mestir mir. Bavê min mir, diya min mir, em du xwişk in. Xwişka min çûçik Îstenbolî bûke qîzapa min e, ey ji vira me, ewa du gede keçikekî wê Şukur heye. Ya min jî gede keçikek, ez xanima muxtêrê îkîncî me. Ez hatim gedê wî îlk heft salî û yê diney sê salî. Anika wele şikir min ki xweyî kirin, mezin kirin, zewicandin, zarê wan hene. Yê mezin çûçik Îstenbolî, jina wî wir e. Jina wî xwe hemşîre, ew xwe ji ewê de şirketê de yî. Gedê min dine ji Fransayê yê gedê min xwe yê min nefsa min xwe ew şirketê de bêkar e. Elhemdullah. Bûka min mezin ji cem min e, newiyê min cem min, newî han torinê min e. Keçik ji Qersê dixwîne. Xalo, newî şirîn in ne wisa? Nevî kura şîrîntir e, ewledê xwe şîrîntir e. Nevî pir şîrîn e. Yanî nevî kakilê hundirê gûzê yê, ewled qalikê gûzê yê. Erê wele. Cem me wisa. Çiqas digirim mamosta Sedû. Ewele da qala berê jî em bikin, berê ewela tê bîra me ber vî derê me hezar mîjî zayî. Tê bîra min jî 1020. Kalkê me muxtarê du gunda vira kesko. Kalkê muxtarê du gunda û çok şukur dîsa jî em eynî wê ew ê dewam dikin. Ew malbata gundê me jî wele em gir rind in, gih hev hez dikin yanî Tu derê kîjanî vekî yek derê min veke ez bê ka tê îlahî mala xwe derkeve eva mala min re em navêjin na. Xwedîtî goz ge eqrebeke ha er. Ê wala ama göç zef. Koç zef. Koç zef. Erê wala koç zef. Ade berê jî me tirpana a nan diçinî, giha diçinî, em hev re diçûn pale, hev re kotan qoş dikir. Erê. Go bêrê. Du mala, du mala, ev ê mala me yek, mala apê min du du. Zarê wî tu ne û hindik bûn. Min nanê du mala tirpanekî ve diçinî. Geçima me jî rind e, çok şukur. Spas. Pîrî hez dike, pîrî, pîrî xwe. Qatî isa nîşana yeke ka kubar e. Yek qatî yeke ka kawe kubar e. Erê wele isa nîşana her bijî qatiyê re. Her bijî. Naskirina we herduka jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava xatirê we. Çayê. Em ê çayê bixwin, çayê me rê. Spas mala we ava. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Neysife. Xatiya Neysife. Xatiya min e xweşik, xatiya min e kayê kubar. Me dûr va tu dîtî min hêrî laçikeke spî serê te. Bej bala te min got ez herim wê xatiya xwe re xeber dim. Heka Tirkî xatiya min de çi ye gelo yê min re çi bêje? Çi bêje qurbana te xatî tenê yî. Tu tenê mayî vira? Erê. Ka zarok ku de Ez ê her Stenbolê ne. He. Tu tenê bihar zivistan vira disênî? Na. He. Ez mehekî şûm ve her her Stenbolê er. Tu dema ku germ diwe têyî vira? Er. Zivistan jî diçû wir. Erê payîz dibe tu şolê. Ez diçim mala keçika xwe. He. Erê xet. Gelo emrê te çend sal ye xatî? 78. Ê maşallah ji te re xatî. Hema hemû emrê te vî gundî de derbas bû. Tu kî derê hatî di rûyê dinê? Ez yo Baceliyê. He. Tu Ez Baceliyê. bûka virayî. He. Tu çend salî yû hatî vî gundî? 16. Ha, 15, 16 salî yû hatî vî gundî. Erê. Ema tu hatî vê malbatê. Erê. Vê şûnê tu hatî ne wisa. Ez bûka me taxwî. Dema ku tu hatî vê malbatê, gelo çend kes vê malbatê de hebûn? Ba tu jî mala xezûrê me qonaxa giran bû, qonaxa mîr hakima bû. Qonaxeke pir delal bû. Xwedê niko jî ez tenê mam. Malxî mala mî çû ber rehma Xwedê. Xwedê rehma xwe lê bike. Rehma Xwedê min lê te bijî. Lê xatî hingî tu hatî vê malbatê gelo te çend salî de dest pê kir tu bûyî kewanî? Kewaniya vê malbatê tu bûyî gelo? Ez zû da bûm. Ez zû da kewanî. Kewaniya dinya alem zane. Kîjan mêvanê ezîz û mêvanê seî bû. Qonaxa giran bû, qonaxa mîr û hakim bû, qonaxa mezin bû. Ji nû ku jî bû qonaxa feqîr a. Wisa nebêje, wisa nebêje. Lê xetî dibêjin bûka metê Notilî mewîca nava destmalê. Gelo isa ne? Wele min qet serkuretî mala bavê xwe jî nedî. Ez delalî û ez ma xezûrê xwe jî delalî bû. Wele min qet de qet min eziyet neyîtiyê. Mala xezûrê min şivanê wan, gavanê wan, xulamê wan. Wele. Ê wê demê rast gotine, gotine bûka me tê notanî mewîca nava destmalê. Erê wele. Nexatî, ez a dinêrim tu porê xwe ji hene kiriye, ber wê biriyê xwe ji hene kiriye. Ez dê min çer bikim. Tu berê da se dikî? Dem dez zû da serê me dêşa, xwesiya min dikir min ji hene dikir. Kêfa te jî pê re hat. Tu jî lê dibêjin serê meriya hîm diwe ku merî nake Porê me spî bû erê. Erê ez qurbana te. Lê ew jî tiştekî rind e ku mêrik xwe binêre, xemla xwe çêbike, ser piyê xwe bisene. Bo jina tiştekî rind e. Îro şans xwe teza tu vê emela da kişand. Wele tu xas î. Wele tu pir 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 xas î. Bejna te jî xas e, wê te destê xwe jî hene kirine. Tu çend roj e carê gelo serê xwe hene dikî? Sê çar meha carê. He. Ber ku ev ê spî dirêj dibin. Erî da. Erî. Erî dayê. Dê da Xwedê me îman Quranê mehrûm neke. Em pê wî giharê qebrê û Xwedê me neke nav dest û piya. Ew yo ew ji Xwedê yî. Qedera me da. Çi heve meriyê bivîne qey îmkan tune. Lê xetî carna ez dibinê ez dinêrim Isametê ku tu hez nakî ci gelê tişta bêjî. Lê jinê Serhedê van dêra gelek carna xwe ra ku diha tiştê berê jiyana wan tê hişê wan dilorînin. Gelo tu ji tiştê sa dikî? Ez qet tiştê sa nizanim. He, lorandinê tu nizanî? Na. He. Lê tu çima sa xemgîn î Xatî? Te ez dîtim tu ha xemgîn bûn. Dilê te de çi heye tu çi nikarî bêjî gelo min re? Çi bêjî qurbana te? Dilê te tê bêjî xemgîn e, tu hez nakî bêjî ji ez jî pir hez nakim vekim dilê te. Ya min pir giran e. Lema min fehm kir, min fehm kir rûyê te de fehm kir ez hez nakim jî te xemgînî bikim. Dilê te bêşe. Dilê min giran. Hatî ez. Kes kî çi zane eva qonaxa çi tu qonax bû em çi tu ye û şîna û şaya û ez berbiya bûka û jinika jî çavê felekê biriş. Çok şükür Xwedê hezkirina te dîsa şükür. Bira keçikê min sax be ez qurban Musa û Dogan ve neviyê min in. Nevî xweş in ne? Zaroka xweştir in. Neviyê min yek hat vê dera çendekî cem e Stenbolê û deha dihat de xwe re dihat digot kes der min çêk ne ne ez te re vayî bikim ne ne mangal dadanî ne ne de qurban. Cemir dibîne daha zî bê te bîn û biseline ne ku tevî mêhoj viro ve zî bî me ez qurban. Êrî. Keçikî min çor in. Êrî. Çor. Gê Îstenbolê ne. Du diviranê yek bi ku meta xwe yek ji vira kesko bi ku hej nadir. Du di ji Stenbolê ne. Du di ji Stenbolê ne. Êrî. Ew jî yek bi ku apê xwe. Ya bu kapê ew jî ewled ew jî zarokê te ne. Ya bu kapê ez cewê yî. Erî. Ew ji malbata te. Xasiya wê jî meta min e. Ew ji malbata te eynî. Erî. Keçikê me ez qe qîzê xwe dehla wan mat. Her bijî ji te re. Degerînê. Her bijî ji te re. Xatê ez hez nakim te pir biwestînim. Mala te ava, naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Xatirê te. Ser çava çima ez çakê çêkim, çakê Spas xatiya min e can. Me anha çay vexwar. Wele. Wele wê mala jorîn me çay Te re tişta va ewa va ez qurbana wê. Ah spas mala te ava. Mala te ava xwe baş mêzeke. Merhaba ji te re qewet be. Ser çava, ser ser. Navê te xêr? Navê Pêro. Pêro xan, gelo ev kara çi ye te dest pê kir? Hinekî behsa karê xwe me re bike. Em ev doşega xwasiya min e. Hat gayîz min kir. Got ez werqevî doşega min dûz ki. Min jî hat min got ez jêr dûz kim. Lê ev doşega karê vê doşegê ev rûberê berê ye ne wisa? Er. Ev şeltayê pir rind e. Şeltayê wê yê berî. Şeltê niha berî ne yek. Vayê qalind e. Vayê şeltê qalind. Min dûr va dît min got eva şeltê berê. Er. Şeltê pir rind e. Lê qe bozmîş nebûyî. Mer çiqay tişo eyn. Hiriya wê jî hiriya berê. Hiriya wê jî ya berî. Qe me nizan ya berî. Dê çay. Wer temiz e, herî kare. Te gelo xwe şuşt şiv kir? Na, ema a ki xasiya min şuştî şiv kirî. Te şiv kiriye te ji hat jê re dûz kir? Min ji hat jê re dûz kir. Hate gayîz min kir, ji hat dûz kir. Meznê malê ez hema sa dibêjim meznê mala meriya kevrê duyarayî koşe. Ew kevrê mezin ku merî lê kaşka duyar hildişin ya. Gere merî qedir qîmetê wan meznê malê. Her bijî ji te re jî ku te qedir qîmet zanîbî ya tiye xatiye. Qedrê pir zane. Wele ez pir zanim. Çaxa qasî gayîz min dike ez pirsa wê da me. Ez jî spas dikim ku te dest avêtiye. Dikim. Xasiya min ji me ta ew ew ji desa xasiya min ew xasiya min jintiyê hevdû ne. Xasiya me ta wê ye bû jintiya me taxe. Ajatî vira xwe re barê hatî va me yekî şin vay her. Ajatî doşega xevda xist gayîz min kir ku xevê doşega min dûz kir. A min şa jêr doşegayê dûz kir. Ez hez dikim bes xwe bike gelo tu çend salî yî çend zarê te ne? Ez pênc salî ê pênce salî me. Maşallah ji te re. Wele pênce salî. Goto cîvan te nîşan. Wele. Çend zarê te ne? Pênc zarê me. Ge dora te ne ew çend salî ne? Wele ev kin sê hevçûn Stenbolê du du viran. Cem te. Er yek jî ro sibe her. Vê heftê tê her. Gelo min re besa heslax bike te çêl de sûtanê te eyarê te çi de ber destê ne? Wele me hilday me me doraq hilday me rûn hilday çîçal hilday. Wele wî qeydî. Kevza xil de camî têkin kevzî de. Er doraqa me kevza xil de tevî çîçê cam carne dike eyarekî dinê de. Na toraqê me arvên ca day. Er, ja kevza xil da, me çîçalê xwe ji ayrî çêkirî, çîçalê me ji kevza xil didî, nav şijiyê ke em tînin dişo ve diçiri dikin dolabê heta toraqa me kevza xil da. Aja em tînin eyarê xwe dişon. Carne didûre û çîçîl û toraqî na hev dixin ditepisîn eyar. Aja rûnê xwe jî rûnê ew tu bivê rûnê em rûn dihelîn em hil didin. Aja du me dersê me diherin em rûnê xwe dihelîn carne berî qazika didin. Sultanê Çinko an qazik? Na na qazik. Dew Sultanê Çinko berî hatin hildan. Nika tu nayne firotanê? Wele tê firotanê da qe da nay qulamîş kinê. Ema gi qazik. Da qaskê lalyon hen yê boyax. Er. Ema ana têl da. Ema da. Ew naylon ne baş in ha. Dîsa dîsa ew sûtan rind baş in. Ew sûtan hatin hildanê. Ez hatî nehatî zemanê pêşiya min hatî hildanê. Ez hat. Wele. Wele miqas. Li te re qewet be. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Gelek spas te re. Ez ji we ew bû we re ji gelek spas. Xalo merheba ji te re navê te xêr. Navê min Yasîn e. Xalê Yasîn. Ez hez dikim hinek tu behsa xwe bikî. Gelo so girtî gundekî çan e? Tu vî gundî de çi dikî? Ev vî gundî de em baş te. Gundê kal bavê te. Gundê kal bavê min in. Berê em pişta me ne ku dirêja me çû ku qişlê av dianîn dihat. Derdê av ava we pir tiştekî girîng e dirêj. Bû. Em şev û roj ser wê kaniyê bû. A riyê me berê tune bû. Eva elektrîkê me, eva riyê me gi çêkirin, gi av kirin a erebe bû îcat. Me Xelas min bibirine tiştekî te bipirsim. Min dûr ve dît ev kulav hene. Gelo helê hûn van kulava dişuxlînin? Em hela hê dişuxlînin, em hê radixin. Ewana kulav ma yê me berê li Wûçî dihate gunda kulav davîtin. Na ew jî da kesmîş bû çû. Lûbirçî dihatine nav gund çêdikirin. Li nav gund çêdikirin. Me em hiriya xwe didayê. Me li wa berxê xwe didayê, berx me dibirî li wa berxa dişût me berx didanê dikire kulav. Me oda radixistin. Cem top dibûn. Na ne cemetek heye ne kesek heye ne kes kesî pirs dike. Qe kes rûyê kesî na. Naxêr naxêr ava televîzyon derke qe kesek nizane kî çi heye kî çi tune yanê meriv hene tune yanê kes pirs nake. Ser wan kulava tu dibêjî gelo gele mirov gele dengbêj rûniştine çok dane erdê kilam gotine. Kilam jî gotine çîrok gotine her bir şey gotine. Çîrokbêj jî heye. Çîrok jî hew tabî. Oda rûniştin îro em Herî navdar çîrokbêjê van derayî herî navdar kî bû? Tune ew bi derî. Dengbêj çîrok bira tune bû. Kî kî dihate nav gundê te? Gundê me em bê Mihemedê Panîgî hebû ra yalê Axrî ewa dihat wê derê cara kiram digotin. Yek jî em ê çend dengbêj ha wir de genc menc ê Nexşanê hebû têlek hew dihatin wa derna dawata Em ê jî kiram digotin berê dawa digeriya def û zurne bû dengbêj digotin êna jî bûne ew. Osket re nake se ew nake. Ez çiqa peyv dipirsim helê çavê min wan kulava ye. Ew kulavana çima ber tavê ne? Rengê wan bişo. Na yê bişo. Çiqa têne têne şuştinê ez her zanim kulav nayêne şuştinê. Tê şuştinê. Yê mene. Pûç na on nava. Na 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 di şuşti yê zîhake em ê ji be yayliyê raxin. Hûn dibine zozana ra. Ber ku germ dibe ne? Ne binê me germ e, me ser ra dizê, ne tênaya wê heye, ne tiştekî wê heye. Yanî ev e. Aja niha jî kî bûne wesayît, niha kî bûne ew, kes kesî nizane. Bire bira em bêje birê xeber nade. Zemanê ez yaşê min 47 saliyê me ez. Ez pê hatî çûme derketime Tuzilciyê jî, pê hatî çûme derketime Qazmanê jî, ez hatime jî. Da artık ki çû. Ya jî çû, ew jî çû. Xalo naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Wer malê îskana çayê bixwin, wer ew Spas, bikin. mala te ava, mala te ava. Ser çava rahatine, Xwedê ji we razî be. Eyvallah sağ ol. Allah Ka tu çi dikî ev karê te çi ye? Ev karê me ye hayvancılık. Navê vî çi ye ev çi ye? Navê ya yê me. Ew jî ew jî cey ce genim qarışık me qirme kiriye. Fiyat. Dune ser êş êş wiya din nikine qirme. Şazir tîni vê derê lê dixe da pey ber derê em lê dixe. Lê eva çi çi va çêdibe? Ew jî ew da işte cevê sade ceva çêdibe. Tenê tenê viya cê dihêrî. Ew tenê ceyê em pê dihêrin ji em tîni qatmişî yêm dike qarışık vîtamîna wê çêdibe. Hûn dine pêz hûn dine. Ya em didine çêleka dide malê ticaretê cangê nêr. Erê em pê bêsî dikin. Pê bêslemîş dikin. Onda sonra gelecek wan ji çêdibî em difiroşin. Lê ev zor zehmet e û ev çaran ça dane ser te? Ela tên vê derê ja wê derê topte tên vê derê ji em boşamiş dike vê derê hazir dike ji em zivistanê dide hevî. Lê ciyê vê te bêjî nerin diha zivistanê eva bin berfê de nemîne? Da em ser laylon dike qapamiş dike em nayê li zorê bivînî. Sar berf yani sura berfê tişte bê nayê. Ne tiş bê nayê tiş bê nayê ser wê qapalî vê nemê ne hiç bir şey olmaz. Ku şilayê newe Şilayê newe qet tiş bê nayê na na na. Evê çi qas kî têra te bike gelo? Evê ancak du meh nîv sê meha têra min bike. Hela ez ê heta barê sê carî qasî wiya bînim. Pir zehmet e ez te bêjim mesref zaf e. Lê çend terişa tu pê xayî dikî? Ez pê sî serî heywan xayî dikî. Sî serî ê baş ku sî serî heywan. Erê erê erê. Ez hez dikim hinekî behsa Sogutlê bike. Gelo Sogutli gundekî çan e? Ele Sogutlî gundekî xas û ema Sogutlî boşalmiş bûyî. Gi koçber bûn. Gi koçber bûyî çûne Qersê, Dîgorê, Îstenbolê, yalê Batê. Gi goşmiş bûyî noka şu an panzdeh 20 mal ancak tê de tune ne. Erê kes tê de nemî gi bûyî xerebat dibîne millet yê çima wî Xanî gi hişyane. Lê ew xanîkî ez dinêrim dîmenê ka pêş me xanîkî hişyayî wê derê ku ez xwe xaniyê hişyayî kes tê de pir xemgîn dibim. Ew xaniyê hişyayî sabê wî ya zû 20 sal 30 salî beriya noka gund derketî. Hiştiye çûye. Hiştiye çûye da geçim şartî zor û hiştiye çûye îja çûye memleketey deyne. Wele vira jî çimê nakin zor e yanê zahmet. Zahmet e. Lê kêkê naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava xatirê te. Ser çavê min ser serê min ez pir teşekura we dikim ser çava ser sera ratine. Xatî merhaba ji te re navê te xêr. Navê min Yeter. Xatiya Yeter. Ez hez dikim hinekî îro tu min re behsa şoxlê xwe yî îro bikî. Karê te îro çi bû? Dema ku ez hatim te çi dikir? Min toraqa xwe vala kir, min kir şorta, a mihiriya xwe da. Ku da û te vala kir ku? Ewa da û avrênca da û. Avrênca da û. Avrênca da û min vala kir toraq û çîçal û penîr û Gi kirî şorta, min gi dagirtî, min qîzê xwe re dagirtine, mêriyê xwe re dagirtine. Tu nakî eyara gelo? Na. Qe min re nake eyar. Çima? Ne eyar herî baş nînin? He eyar baş e, ema em nikar têkî. Pirçe. Em bo. Ê nika tînin tiştekî ha devê eyarê ve didirûnê qe pirç mirç çênabe? Laylona dikî, kovika dikinî. Erê were. Îsa tema eyera pir xweş dibe zanî? Tabî ewa pir xweş. Pir pir xweş. Lê wan şota de yê çi qas kî bimîne ku xweş bibe? Qe heda em ê xwe re berekê va bixwî xwe deverû bisekine. Erê em ê berekê va bixwin em. Deverû boyna çi disene gelo? Bira av, maş, jî mijî çi heve diçi. Erê. Tê de dizê ne avayê ku merî deverû datîne? Ber diçi. Ber dikişi kevza xwe li dide. Devê wan hûn dikine xweliyê çi dikin? Na na em nakuxelî. Na na em wî qey dide ser bêtonê xwe disekine. Çavayê diçe dikişe. Dizê diçe. Dikişe. Diçe erê. Gelo hinekî min re behsa emrê xwe bike. Vî gundî de emir ça derbas bû? Hema tu vî gundî de hatî rûyê dinê. Ê ez tê bîra me da em da. Kî derê hatî riyê dinê? Em em vira hatî riyê dinê. Ez ya vira me. Em vira hatin riyê dinê. Tu çend salî gelo? Ez 57 salî. Lê tu cîvanî tê bêjî tu ha pîreke 90 salî xeber didî. Ez pîr bûyî daja. Na na. Bawer kim tu cîvanî hêlê. Lê ev hirî em îro çûne ber derê kîjan malê ew malê de hirî hebû. Hema dema hiriyê we çima hiştiye vî wextî gelo? Ê de dema me hînga me çêlek didot. Me hasil hildida, germ û. A daja bo hênkayî me got em nivînê xwe bişo. Lê ciyê din jî ez digerim zêdayî hiriyê hema ça bihar çê dibe pêşiya zeviya pêşiya bîçinê hiriya xwe dişonê. Tenê van gunda van du sê gundên ez dibûnim hiştine payîzê hirî. Ê de dê li hinek dê li payîzê hinek vala navin wexta wer dikin. Şoxlê wanî zêde we ku karê wan zêde. Şoxlê me zêde yê heywanê me ê pêceyî em weîd in. Lê ev hiriya ku ez dibûnim ew hinek piçûk e tê bêjî ya doşega ye ne? Li vana ya doşega yê me doşeg vala kirin em ê dagirin. Ev ê piş me dardakirî jî ya doşega ne? Er ew jî ya doşega ye. Ya orxan re ça dibe hinekî. Ya orxan re jî em giştî vediçirin hev derdixin. Şe nakin berê go şe dikirin. Berê şe dikirin da şe tune. Şe. Xatiyê me re go gundekî dinê go berê şe dikirin. Go nizam çi dikirin nizam çi dikirin îro ji kes xwe re newne. Me berê şe dikir me tem çê dikir me. Zibare top dikirin. Zibare top dikir me werîs dihûna me her îşik dikir. Yê niha qe nikarin. Qe nikarin tiştekî. Qe nikarin. Ji ber ku nizanin wê tu ji do jî gere merî bavêje bişewitîne hiriyê. Ku dem diçe diqede. Ji nav da em. Gere merî ber destê xwe da hîm ke van civana. Hîn navin de da yê na tembel in. Ça tu aniha tu doşegê çêkî pêş çavê me ez ê xwe re te binêrim jî hîn bim. Tu hîn bibe. Ê kayê me hîn navin. Wele hîn navin. Du cara gazî cem xwe ke bêje ev hiriya tiştekî baş e. Bê ew dinê gir nexweşîn e. Erê wele vana Hirê qencî ye. Me gi saûnê wa şitî gi me yumuşatıcıyê wa kirî avê ter temiz bûyî. Tu ber dêrî vê kaniyê ve dişayîn duyî çema. Kaniyê ve dişûn awayê me kirî avê elê me awayê teşta da kirî avê em ê rabî sa dişûn. Şevekî wir de dimîne. Dimîne yumuşatıcıyê dikin nerm dibe em dişûn. Baş. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Ava ser serar hatî. Belê temaşevanê hêja bernama Serhedê îro jî gundê Sogutliyê navçe Dîgorê girêdayê bajarê Qersê vir de qediya. Heta pêşberî kedinê. Bimînin xêr û xaşiyê de. Xatirê we.